Gelê Kurd, ciwanên leşker. Mesele bi xwe ne mesxerî ye. Mesele bi xwe ne henek in. Tiştî niha li Efrînê çêdibe mesele rast e. Yanê vê kesnê niha derdikevin xwe didin nasîn û bi navî kurdiyetiyê ban dikin jiyanê wana di nav metirsiyek mezin de ye. Vay niha me dîtin kesnê û derê dibêjin yanê dibê niha mesele wê sar bibe û em ê hesabekî bi we din. Yanê vê kesnê ku derketine û ala Kurdistanê rakirine, jiyanê wan hemiyan di nav metirsiyek mezin de ye. Mesele ne henek e, mesele ne mesxerî ye, mesele rast e. Îcar her yek bi karî xwe rabin û vê meselo di vê yekê de nasekine. Hetanî ku dagirker hemî ji Efrînê derdikevin. Îcar her yek bi karî xwe rabin. Jiyanê jiyanê miletî me li Efrînê di nav metirsiyeke mezin de ye. Bi lez û bez bilivin. Nesekinin. Her yek biya zanê bikin.